Navenda Cigerxwîn li bajarê Amedê bi rengekî fermî hate vekirin wekî dibîstaneke hunerî û çandî û piştra nav hate lêkirin Akademiya Cigerxwîn. Di vê akademî de gelek beşên perwerdê û fêrîbûnê hene. Beşa sînema û ya şano her wiha govend û dîlana Kurdî û şêwekarî. Ji mêj ve xebatên wê hebûn, amadehî dihat kirin, avahî ya wê dihat lêkirin, dihat çêkirin lê em bên ji 2010 vir ve wek dibistan, wek Akademiya Çand û Hunerê dest bi xebatê xwe kirî û bi piranî perwerdehiya me dawiya heftê bû lê ev du sal e me ev pergala xwe guhert di nav heftê de tevahiya rojê bi wî awayî du sal bû perwerdehî ana me derxistiye sê salan. Ev ya jî du salê pêşîn wek perwerdeyî hatin û çûyîna beşdariya dersan. Lê der sala sisiyan jî em bêjin ji bo mezûniyetê, ji bo kotayakirina beşê. Bi sedan şagirt û xwendevanên akademiyê hene û li ser beşên wê belav dibin û dîsan pirtûkxaneyeke mezin heye ku şagirt tê de pirtûkên cûr bi cûr dixwînin. Cigerxwîn öğrenci hefte sonî ve hefteyê çi be tên vê dera zaf xweş e. Yani öğrenci tên vê de cigerxwîn ji bo gişa tev faydelî tên vê dera dişixulin işte. Hani em tên vê de ji bo xwendinê sıkıntî dibînin cê wan tinin li malê tên vê de dişixulin işte Anê ji bo me teva zaf zaf xweş e. Ya kitabê Kurdî li vê dera baya em dixwînin îşte. Wisa temel ders ji bo üniversiteye hazırlık öğrenci me ê üniversiteye KPSS hazırlanmış dibin. Genelde li vê dera em van dersa dişixulin. Üniversite hazırlık işte KPSS. Hani genelde öğrenci cê wan tinin daha ber tên vê dera. Tabii viya jî ev ya ji bo gişa daha çêtir, daha baş e. Û Akademiya Cigerxwîn bi rolekî girîng û berkeftî re dibe di warê çand û hunerê de û bi dehan derçûyên vê navendê hene ku li qadên cuda hîro kar dikin û berhemên perwerda xwe radikin. Can Bapîr, Zagros TV, Amed.